Xwişk û birayên ezîz, cemawerê qeweta xweragir û şoreşger. Pêş her tiştekî spas bo Xwedayê mezin ku ev firsete hate pêş em yê Kurdo bibînîn di rojeke mêjûyî de we bi minasibeteke ezîz roja damezrandina parta me Parta Demokratiya Kurdistana Iraqê. Ev tifaqa û yekhetî û birayetiya bimînîtin heta me digihîne wan amanca ku şehîdên me xwîna xwe li ser dayî. Li cihê xwe de ye ku vê roja pîroz pêş her tiştekê bîra şehîdên qehreman bikeyn ku em têya bizanîn evro dewletserê wê xwînê ye ya wan rêkey li çiyayê bilindê Kurdistanê di rojeka ho de dewletserê wê xwînê ye em dikarîn ê ku di bibînîn bi serbestî û azadî di welatê xwe yê xweşhêvî de. Pîrozbayî û bîrhatina kewadir û pêşmergek qehremanê Şorişa Eylûla mezin dikeyn. Li ber aştîxwaziya miletê me her wextekê firset hat bîte pêş bo danûstandinê me teracuh lê nekiriye û me yê qebûl kirî. We hêviya me ew e înşallah Ew mufawizat û danûstandinê ku vê gavê li Bexdad hêne kirin, li beyna Wefda Cephê Kurdistanî bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî, bikete amancê xwe li ser esasê şîarê me yê merkezî, Dîmoqratiyet bo Iraqê û otonomiya rast û dirist bo Kurdistanê. Welatê xwe avedan bikey. Bira xwişk û birayê ezîz, li bîr neken 4000 gundêk me wêran in. Biçûkêk me mehrûm in li çûna mektebê û seqafetê. Diviya em heme destê xwe bideyne destê êk û himmetê bikeyn bo avedankirina welatê xwe, nîşa xelkê bideyn ku em musammemîn û em dê welatê xwe avedan keyn û careka dî dê vegereyne ser gund û bajarêt xwe û teheddaya her kesekê dikeyn ku bivêtin gundêt me wêran kin. Hîvya min ew e dayê ku em tê diperîn. Mecalê hîç muşkîleyekê nehête da. Li bajarê bajêrek wekî Duhokê û Zaxo vê mantiqê, hîvya me ew e mecal nehête dan xirabî bêne kirin. Mecalê diziyê û pîs ev van tiştane nehête dan. Çimkî bizanin, diviya em bo dinyayê îsbat keyn em miletekîn, em pê diwestîn îdara xwe bikeyn. Ev rov li ba eger em nekarîn. Hêvîdarim Hêvîdarim parokariya Hêvîdarim parokariya ango cemawerê xweragirê Duhokê û bajarekî em pê xwestîn nîşa dinyayê bideyn ku em miletekîn em miletekîn em dê pêwestîn teqrîra mesîrê xwe bikeyn. Nîşad miletekî bideyn ku em dê pêwestên îdara xwe bikeyn. Em miletekîn em dê itaeta qanûnê keyn. Em miletekîn me nevêtin qanûn bête şikandin. Diviya em bo dost û dijminêt xwe vê biselmînîn ku em dê pêwestên îdara bajarêt xwe bikeyn. Diviya bo we biselmînîn ku em dê pêwestên îdara xwe bikeyn. Nabêt ev fewzaya bimînîtin. Nabêt ev bajêre ev berelayetê de bimînîn. Hêviya min li cemahîrê Badînanê xwe ragir ew e, dest bi dest û bi tifaq harokariya cephê Kurdistanî bikin. Ku em pê xwestîn evan ehdafê xwe tetbîq bikin û li axir de dê careka dî bêjme em ku baştirîn zemanet bo serkeftina me yeketî û birayetî û tifaqa heme û tevaya rêzên miletê me ye. Li dîmayê de Li dîmayê de Li dîmayê de careka dî pir bi dil spasa hesta şorişgêrî û xoragiriya hûn dikim. Hêvîdar im parokariya hûn ku em pê xwestî. Weke Kurda biçine mektebê û xwe çekdar bikin di misteqbelekê nêzîk de bi ilm û pêşkeftin û seqafetê we nîşe bidin ku em miletekîn dokarîn îdara xwe bikin. Zor zor spas û her serkeftî û muwefeq bin. Rêberê Kurdistan.